أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئەی تەماشەوانی عەزیز، خودای تعالی نەسیب کە ئیرۆ ئەمێ سەر مەلحەمەی کوبرا و ئارمەگەدۆن و شەڕێ مەزن و یانی رسول الله صلی الله علیه وسلم di ئاخیر زەمان de xebera wê daye di hedîsê sehîh de dibêje berî qiyametê wê şerekî pir mezin dunyayê cîhanê denê derê navê nakê melhemeyî kubra dibêje. Melhemeyî kubra manayê nakê ملح ملح ما ji lehm zêde bûye. Lehm manayê goşt e. Yani ew qawê qetlîam û herbeke mezin li cîhanê bibe, Resûlê Xwedayê Teala dibêje ew qa însanê bêne kuştin, laşê însana bibine piç û parî û belayî ser erdê bibin, her derê cîhanê cêk û herb û ceng û bajar û gund û temamê û rê û cade û sikak û şopê temamê dibe di nav xwînê de bimînin ji bo li navêkê navê nakê melhemeyê kubra qîma mezin, kuştina mezin, qetlîama mezin, piç û parî goşt û piçê însana ku ser wê alemê bela bûye û her der di bin de esareta wê de di bin îstila wê de maye ser wê maneyê melhemeyê kubra dibêje û li gora filla û cihûya jî Armegedon û li gora me Kurda jî şer û herba cîhanayê mezinê ku dunyayê qirkirineke pir mezin ser alemê be însan û însan û tebaret û mehluqat û heywanat çiqa kedî û ê kedî û ê berrî hene wê tev bêne kuştin qetlîameke wilo mezin bê ku kirin ku di dunyayê de ti herbeke wilo mezin nehatiye kirin. Heta di heqê wê nakê de en nihaye fîl xerîbul hedîs wel eser di cîldê çara de 239 de wiha gotiye. Alimek di tercumê de tenzîhul luga di 50 de û 56 de wiha dibêje bi herbeke wilo mezin e ku di vê herbê de di tarîx û di dîroka cîhanê de ti wextî de ev qa însan nehatine kuştin û qetl û qetlîam tê de nebûye ew qa însanê bê bi şûra û mertala û bi sîleh û bi çeka wê bêne kuştin ku lingê wan destê wan kê belayê ser temamê erdê bibin alema û cîhan her terefê her aliyê cîhanê de herbeke pir şedîd bibe Resûlê Xwedayê Teala jê re gotiye Armegedon veya melhemeyê kubra. Îca Abdullah bin Busur rahimullah radiyallahu anh gotiye Resûlê Xwedayê Teala wiha gotiye melhemeyê kubra yani ew herba ew şerê en mezin ku bûye piştî wênakê fetha Konstantîniye yani Stenbolê û derketina Deccal tev di nava heft meha de wê bibin. Yani Ebu Dawud Melahim çara de Tirmizî Fîtan 58 de hadîs şerîfê de Resûlê Xwedayê Teala dibêje berî qiyametê ew melhemeyê kubra yani bi Tirkî üçüncü Dünya Savaşı ew ê derê ew ê însan alema İslamê û alema kufrê temamê cihû filla û êzîdî û ezdanî û zerdeşt û ondan sonra Budîst û Hîndûîst çiqa dijminê İslamê Müslümana hebinê te bibine yek ew ê ew ê ser wê alemê tarîfa nabe wê ew ê ew ê ew ê ordiyek yani ew ê cundî newlo mezin ew naderxin ku serê wê heye paşiyayê nîne wê herbek melhemeyê kubra de bibe îro amîk yani deşta amîk li geliyê amîk îro nava Sûriye û naveyna Tirkiye de amîk ji Hatay û Adana û heta Dabik veya Elbab dibêjin bi Erebî heta wirê di wê mintiqayê de wê herba cîhanê ew ê herba cîhana siyê bi destê cihûya bê derxistin Resûlê Xwedayê Teala dibêje melhemeyê kubra cihûyê derxin heta ev di ev ev bawerkarî di fila de jî mewcûd e di Încîlê de jî di pertûka Încîlê de jî mewcûd e melhemeyê Armegedon dibêjin Armegedon îro Megîdo çiyayê Megîdo dibêjin îro. Weke çawa ji we re bêjin te dibêjin Cebelî Eqrad, Cebelî Tiraq yanî li wa çiyayê de wê dest pê bike ew ji erdê Sûriyê ye weke ku Resûlê Xwedayê Teala di Qur'ana di sunneta Nebî de sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsê xwe yê sehîh de xebera wê daye û yanî jê mijûl bûye û jê xeber û nûçe daye îro ew ew der jî li gora Fila li Sûriyê ye, li gora Îslamê jî li Sûriyê ye, li gora Cihûya yanî Yahûdiya jî ew erdê ku Merhemeyê Kubra û Armegedon û herba mezin veya şerê mezinî cîhanê goterê ew ê nava erdê Sûriyê û nava erdê Kurda de di Mezopotamya de wê derê. Ji bo wilo ev mesela herba sisiya cîhanê Eleqedarî kurmanca û kurda jî sehf ser heye. Bi sebebê çê ew hadîsê ku Resûlê Xwedayê Teala mizgîna wê daye û xebera wê nakê daye tiştê ku were serê însana di heqê Armegedon de gotiye, En însanê muhîm di wê herbê de ku dibine pêş pêşiyê berî Hezretî Mehdî aleyhîsselam bi Decal le bi herb û cengê dikên, ew jî gelê kurd in. Ez ê wa hedîsa jî ji we re bixwînim. Ez dixwazim ku gelê me yê kurmanc însanê bawerkar û oldar û riya Xwedayê Teala û şopa Muhemmedî sallallahu aleyhi we selem bawer û yeqîn kirine û û ew rê kirine ji xwe re dînek û olek û ji xwe re şopa xwe û ehlaqê xwe ser danîn. Ez dixwazim ku ew însanê kurdî musliman tarîxa îslamê û elametê qiyametê bielimin û zanibin ku ew herba ku di dabik, amik, amek dertê yanî wextê ku hem rûm em dibêjin mesela rûm em rom rûm dibêjin yanî filla weya cihû em dibêjin yahûdî weke ku di Tewratê û Încîlê û û di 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 kitêbê wan û pirtûkê wan Kabalayê de û di Talmûdê de derbas dibe li Megîdo çiyayê Megîdo dest pê dike û dinyayê de milyar însan têne kuştin. Heta li gora Talmûda Yehûdiya ji kitab kitêban pirtûkanî şerîeta wan de dibêje milyarek û 200,000, 200 mîlyon, milyarek û 200 mîlyon ew ê eskerê şerqê bêne kuştin. Yanê wê milyarek û 200 mîlyon ji mislimana bê qetilkirin bê kuştin û îro Amerîka û Îsraîl û Îngilîz û Çîn û Rûsya li pey herba cîhanê ne. Wellahî Resûlê Xwedayê Teala çi gotiye rast derketiye, ev jî wê rast derê. Heta ji Muaz bîn Cebel re dibêje çawa ku îro tu heqê te heye, ez jî li ba te me, ev herb jî ew ê vuqû bibe, ew ê ew ê li cîhanê derê û bi milyara însan bêne qetilkirin û bi sebebê cihûya. Ji bo li mese îro li Xezzê cihû qetlîam û wehşet û qirkirina mezlûm û mustez'efa zarok û pîrek û jinebiya û pîrekê bi hemil dikin, ew qetlîam hesabê gelê temamê cîhanê bibînin, ê eynî wilo belayê temamê dinyayê bikin li her bajar û gund û li her qerye û li her çiya û li her mintiqa û li her li her erdî ew ê vê qetlîamê yeka yek wê bikin. Wê bîn bêgomanê bîne çi. Ji bo li Resûlê Xwedayê Teala Muaz bîn Cebel dibêje kî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem wiha gotiye, Merhemeyê Kubra û fetha Konstantînê Stenbolê û derketina Decal di navbeyna wan de heft meh ew derbas nabe dibêje. Ev jî Ebû Dawud Melehî me çara de Tirmizî fîtan bîst û pêncî û heşta de gotiye yanî ew ê mutleqa ev herbê derê. Ema ez ê ji we re tiştekî jî bêjim wextê ku Mehdî aleyhîsselam derê leşkerê wî nakê pêşî yanî em dibêjin ya serdar, serdarê herbê, pêşîwanê herbê ê ku di riya Xwedayê Teala de û şerîetê Xerrayê Muhemmediyê de ceng û cîhad û mucadelê bikin gelê Kurd in. Em ji kur fehm dikin ê ku bêguman muşahada vîdeoyê min î berê kiribin min behsa Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam, Hezretî Nûh aleyhîsselam, Hezretî Eyyûb û Elyas û Zulkuf û Lût aleyhîsselam û Îsmaîl û Îshaq min kir. Min got kî evana kê Resûl û Nebiyê Kurdan e. Xwedayê Teala vanakê bi zimanê kurdî şandiye, vanakê we'z û telkînê xwe û teblîg û daweta xwe bi zimanê kurdî welewkî bi zimanê zazakî welewkî bi zimanê kurmancî welewkî bi soranî kelhorî lokî bi wa zimana kirine û dawet û teblîga xwe bi vî şeklî anîne. Xwedayê Teala 10 saîfe cuz ji Hezret Îbrahîm aleyhîsselam bi zimanê kurdî jê re wehy kiriye. Zimanê kurdî zimanê wehyê ye. Eynî keza me behsa Zerdeşt pêxember kir me got ew jî ew jî resûl û nebiyekî musliman û mumîn bû ê piştî wînakê dînî tehrîf kirin. Îca Resûlê Xwedayê Teala di rîwayeta Ebû Hureyre de behsa kurmanca û fetha Îstenbolê dike. Îstenbolê yan Stenbolê dike. Dibêje Ebû Hureyre rîwayet kir got Resûlê Xwedayê Teala wiha got, Win win zanin bajarek heye sê aliyê we behr e û alîkê wênakê bi erdê ve ye. Sehabe got me bihîstiye ya Resûlullah sallallahu aleyhi we selam. Îşte di vir de çi dibêje? Dibêj zarokê Îshaq aleyhisselam 70,000 kes heta herbekê li vî bajarî neke qiyamet vuqû nabe, qiyamet nayê, qiyamet nayê serê însana. Îca vêga mesela Benî Îshaq veya zarokê Îshaq aleyhisselam veya Benî Îshaq lafzayê nakê manayê ev e. Yanî cihû ne. Cihû kî ne? Yahûdî ne. Yahûdî zarokê Hezretî Îshaq aleyhisselam. Peki Îshaq aleyhisselam kurê kî ye? Kurê Îbrahîm aleyhisselam. Peki Îbrahîm aleyhisselam kî ye? Resûl û nebiyekî ku ji Kurda re hatiye. Û ew Resûl û Nebî bi Kurdî axifiye, kurê Îshaq aleyhisselam jî bi Kurmancî diaxifiye. Hezretî Îsmaîl aleyhisselam jî bi Kurmancî zanbû, çimkî zimanê bavê wan bû. Ema zarokê wan a kê hinek bûne cihû, ê Hezretî Îshaq aleyhisselam bûne cihû, ê Îsmaîl aleyhisselam bûne Ereb. Heta Resûlê Xwedayê Teala dibê dibê Ereb di bavê Ereba heye. Yek dibê Ednan e, yanî kurê Îsmaîl e û yek jî Kehtanî ye. Kehtanî jî Erebekî Yemenê bû, bedevî bû, ew her du bavê Ereban e. Ji bo lo ji bo Qureyş yanî zarokê Hezretî Îsmaîl aleyhîsselam re çi dibêjin? Dibê ew kesê ku Ereb in ema bi eslê xwe ne Ereb in. Çawa bêjin weke ku te dît îro kurmancê me hene eslê xwe hûnda kirine, qirkirin bûne, asîmle bûne, ku tu dibêje tu çi kes e? Dibê ez ez Kurd eslî me. Veya bi tirkî dibêjin Kürt kökenliyim. Yanî kökena min ser kurmanc e lê artiq ne Kurd im. Eynî wî şeklî hesab bikin ew jî wilo ne. Ji bo wilo Benî Îshaq îro cihû ne. Cihû naçin riya Xwedayê Teala nameşin. Bêgoman kî dimînin? Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam qewmî wî dimîne. Qewmî wî kî ne? Benî Îshaq in. Heta di qesîda de ji bo Kurda çi digotin? Digot em Kurdê Îshaqî ne. Yanî em Kurdê Îshaqî ne. Di vê hedîsa Muslum Fîtan 78 de derbas dibe Resûlê Xwedayê Teala dibêje Kurdê Îshaqî leşkerê Îslamê, pêşkerê û serdarê ummeta Îslamê wê fetha Konstantînê bikin. Heta di rîwayetê dî de jî dibêje dibê Konstantîn Stenbolê du cara fetih be, yek bi şûr e, yek jî bê şûr û bê herba. Wê bi çi be? Bi înqilaba însana be. Îja Resûlê Xwedayê Teala dibê ya pêşî Fatîh Sultan Muhammed Xan te dît fetha Îstenbol fethayê kir navê bajar danî Îslambol. Nama navê bi eslî çi ye? Konstantîn e. Konstantîn qiralê doxî Roma împaratorî ye, serokê serokê wan bû û mîr û şahê wan bû. Îca wextê ku ew jî bû bû filla, qewmê xwe jî bi xwe re kire filla, temamê Bîzans bû filla. Ji bo li ev Konstantîn bajarê Konstantîn wî înşa kir û tê de jî Aya Sofya yanî îro bûye mizgeft û muze ema zemanekê nêzîkî 1500 sal zêdetir jî çi maye bûye dêra filla bû. Xweyre Fatîh Sultan Muhammed Han fethayê kir û heqê fethê ew ew de ew ew mizge ew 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 dêr kire mizgeft û ji wê rojê wiha dem ba mizgeft heta 1923 de va însana yasa derxistin û kirine muze. Ji bona ku tê de îbadet û taat nebin, ji bona ji kafira re, ji filla re, ji cihûya re xweşik û şêrîn bêne dîtin, yanî îxanet li dînê xwe kirin. Îca Resûlê Xwedayê Teala dibê ev însan, ew leşker dibê dora bajar wê bigirin. Dibê lê bêgoman ne bi sîlah û şûr û mertala fetha û rê bikin. Dibêjin ew dibê dibê tîrekî tenê bîle navîjin, misasekî bîle navîjin. Ew ê çi bikin? Ew ê bê la îlahe illallah û Allahu ekber ew ê dibê aliyekî surê nake yanî burcê nake were xwarê û sê cara wê tekbîrê bidin temamê bajarê têkeve destê wan nake dibê wextê ku wan nake ew bajar fetih kirin û şerîat hakimî wê coğrafyayê kirin ev mizgîneke Resûlê Xwedayê Teala ye û wellahî ez bawer dikim ku ev jî mucîzake Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e çima binê va ez vê vîdeoyê ji Konstantîn yanî Stenbolê ez ji we re. pêşkeş dikin, ez dixwazim ku muşahede bikin û ew bikin. Îro Stenbolê bajarê Kurda ye. Îro 7 milyon belkî kurmanc tê de ne, ê ku bi kurmancî û bi kurdî diaxifin kêm bûne ama ev bajar 7 milyon zêdetir jî kurmanc tê de heyatê dijînin. Sebebê ev jî mucîzaka Resûlê Xwedayê Teala ye. Eğer ku ne Resûlê Xweda bûne ji kur zanibûn ku rojekê zarokê Hezretî İbrahîm aleyhisselam ya jî qewmî wînakê werine vî bajarî û li vî bajarî heyatê bijînin û tê de heyata xwe bidomînin û peyre ev bajar de qiyam û pêşkeşiyekê bikin serkeftinekê û rêbertiyekê li ummetê re bikin û fetha wî bajarê bikin û şerîatî xerrayê Muhemmediye hakimî wir bikin û peyre xeberek were bêjin bê Mesîh Decal derketiye îro li erda Sûriyê li mefkiya Dabik û li mefkiya Dabik û îro Elbab dibêjin wirê waye bi leşkerê xwe bi ordiyê xwe û ketine xeta herbê dibêjin ev Müslüman û mucahîdê Kurd bizna Xweda ji Konstantînê berê xwe didine Amed îro nava Sûriye û Hetay û Adana di nava wa bajara wê mintiqayê de digihêne wir û Hezretî Mehdî aleyhisselam digihê wana kê heta di rîwayeta de dibêjin evana serdarê Mehdî aleyhisselam in. Elhamdülillah Xwedayê Teala di tarîxa Kurda de ji Hezretî Nuh aleyhisselam heta îro Kurd bê tewhîd nemane. İlla la ilahe illallah Muhammed Resulullah ew şiara wan e. Berê gotine la ilahe illallah İbrahim Xalilullah berê ji gotine la ilahe illallah Nuh Nebiyullah û peyre gotine la ilahe illallah Yunus Resulullah yani her daim Resul û rehber û rêberê wan ne û di Qur'ana pîroz de qewmekî got azabê Xweda negihaye wan û helaq nebûne jî ji Kurda pêvtir kesek tune. Êdî kîjan Resul û Nebî ji wan re hatiye li pey jî azabê Xwedayê Teala hatiye. Binê Hezretî Nuh aleyhisselam qewmî helaq bû ama însanê ku mesela weke Ewliya Çelebî û tarîxî tev dibêjin dibê Nuh aleyhisselam bi Kurdî diaxifî ew heştêyan dibêjin ew 80 kesê ku di qeyîka wî de û di keleka wî de bûn û serfiraz û rizgar bûn û ji wê qirkirina însana xelas bûn û ji wê tofanê û ji wê ezabê Xwedayê Teala afirandin xwe xelas kirin û Xwedayê Teala wan ji ezabê xwe azad kir ew jî bi Kurdî diaxifîn. Wa însana îro Şernaq yanî bajarê kelekê çi kirine çêkirine înşa kirine û Hezretî Nuh aleyhisselam û ew yaranê wî ew însanê mumîn jî îro qebrê wan li wir e. Îca Resûlê Xwedayê Teala dibêje wextê ku wa leşkera dibê şûrê xwe bi darê zeytûna de dalaqandin û xenîmetê ku kete destê wan mal û dewlemendî li hevdî pişk dikin bala dikin xelat dikin û xeberek tê dibê welat Deccal derketiye îro di nav malê we de û erdê we de ye. Ew erd erdê kî ye? Erdê Kurdan e. Ji ew mucahîd û ew muwahîd 70,000 mucahîd. Tabî bêguman Resûlê Xwedayê Teala wextê ku behsa 70,000 dike ew wêna de teşbîh heye. Teşbîh çi ye? Mecaziyet heye. Yani ew ê leşkerin pir zêde bin. Di zamanê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Resûlê Xwedayê Teala berî wefatê wextê ku fetha Mekkê kiriye 10,000 mucahîd dane hev. Îca 70,000 çiqa mezin e, çiqa zêde ye li ber çavan. Îca teşbîha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ew ê 70,000 ji zarokê Hezretî İbrahîm ji qewmî nakê ji ewladê İshaq aleyhisselam heta İshaqê Kurdî ew ê fetha vî bajarî ama bê kuştin û bê avîtina tîr û kewan veya misasa û veya bişûr û ew ka jî nakin dibe bi sulhê fetha wî bajarî bikin û şerîatî xerrayê Muhammediye berî ku Deccal zuhûr bibe û berî ku Mehdî aleyhisselam derî û İsa aleyhisselam ji asîmana were xwalê dibêje wana şerîatî ihya bikin. Wallahi billahi tallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rast gotiye. Heta di rîwayetna de tabî tir rîwayeta de Benî İsmaîl derbas nabe. Tev dibê zarokê İshaq aleyhisselam. Zarokê İshaq aleyhisselam jî mecazî ne yani İshaq etbaê kîjan milletî bû, tabiê kîjan milletî bû, ew millet wê fetha wî bajarê bike, ew jî Kurd in. Ew jî mezlûm û mustez'efê cîhanê ne. Îro 100 sal e ku em bê dewlet û bê dewlemend û bê heq û bê hiqûq mane, qirkirina zimanê me li me tê kirin û asîmîlasyon û te'de û zulm li me tê kirin, sebebê nakê cihû ne. Cihûya bela ku surguna Babîl de Kurda bûne sebeb, ew kîn û nefreta xwe ti waqîtî ji kurmanca qut nekirine, her daîm dijmintiya me kirine, di Tewradê de, Tewrada muherref ku tehrîf kirine, xira kirine, navayê de li gora nefsa xwe, li gora tiştê batil û pê lîstine, di wir de jî wextê ku behsa Kurda dike çi dibêjin? Dibêjin kî Kurd ji zarokê cinan e, zarokê cinan e. Heta dibê şeytana dibê yanî çûne wan cariye 87 cariye dibê qirêj kirine û ji wa şeytana ji wa cariya zarok çêbûne, ew zarok navê wan bûne Kurd. Yani henekê xwe û heqaret li me zimanê me dikin. Îcar Resûla Xwedayê Teala dibêje berî qiyametê mizgîna me li Kurda be. Resûlê Xwedayê Teala pêşkeş û bêguman serdarê Hezretî Mehdî aleyhisselam kurmanc û Kurd in. Ew ê wanakê şerîetî Xerrayê Muhemmediye li erda Anatoliya ew ê îhya bikin û İslamê bînin, hakim bikin. Piştî wê re jî dibê Deccal derê Melhemeyê Kubra jî li piştî vê herba Melhemeyê Kubra demekî di vê herba mezin de di Mezopotamya û di Orta Doğuyê de wê dest pê bike ya çunkî cihû niyeteke wan wilo heye. Îro bi Xezzê nasekinin, ew ê berê xwe bidine Lubnanê, piştî wê na berê xwe bidine Sûriye, piştî berê xwe bidine Iraqê, piştî berê xwe bidine Îranê, piştî berê xwe bidine Tirkiyeyê wê di vir de ew ê fitne û fucur û herc û merc û qetl û kuştin û hîle û desîse û siyaseteke rezîl û pîs û necisê bikin ku temamê gel û milletê Misliman ser esabiyet û irqçîtiyê hevdî qetil bikin, bikujin ama însanê mumîn û ku bawerkarê Xwedayê Teala bin wanakê nakevne xefik û hîlê wa filla û cihûya û nabine lêstokê kafir û taxûda. Ji bo lo Resûlê Xwedayê Teala dibêje îlle zarokê İshaq aleyhisselam Kurd ew ê şerîeta Xerrayê Muhemmediye bîne Stenbolê, wê bîne Anatoliya, bîne ve erdê muqeddes. Û di rîwayeteke dî de jî Resûlê Xwedayê Teala dibêje sallallahu aleyhi ve sellem ji Hezretî Ebu Hureyre rîwayet dike, dibêje win û Misliman û cihû berî qiyametê îlle win ê herb û şerekî pir mezin bikin dibe. Ew ê di nav we de şerekî pir mezin çê bibe. Bêguman. Ew ê bidomîne. Ew ê salê dirêjî bidome. Yani herbeke dirêj. Em ê ew cihû dijminê ummetê ne. Cihû dijminê sadece ne Ereban e. Cihû dijminê Kurdan e jî, dijminê Farisan e jî. Cihû dijminê kî bê la ilahe illallah Muhammed Resulullah ew dijminê wan e jî. Ji bo Resûlê Xwedayê Teala dibê berî qiyametê dibê wê cihû û Misliman ew ê çi bikin di nav wan de herbek û şerekî pir şedîd derê îşte Melhemeyê Kubra ew herba ku tê gotin ew e îro niyeta cihûya ku herba siyê cîhanê derxin yanê Üçüncü Dünya Savaşê veya şerê cîhanê siya derxin ku temamê qewm û milleta qirkirin bikin û bi bombê û bombê bermîl û bombê nukleer û êdî jî li ser xelkê bireşînin û qewm û milleta helaq bikin zarok û pîrek û zewî û nevî û temama qetl û qetlîam bikin wana tar û mar bikin wana bihelînin bikujin perçê laşê wanakê ku ser alemê bela bibe bi şeklekî wilo wehşet û cinayetê qirkirineke pir şiddetê bikin. Ji bo lo Resulullah aleyhissalatu vesselam bi cihû li gora İncîlê de jî li gora evanjanîk dibêjin fillê evanjanîk dibêjin wana li gora wanakê jî îlla berî qiyametê di nav cihû û Mislimanan de herbekê vuqû bibe herbeke pir şedîd û pir şiddetî wê derê û bêguman jî wê xalib kî ne xalib Xwedayê Xwedayê Teala û mumîn in. Ji bo lo bêguman Hezretî Mehdî aleyhisselam û İsa aleyhisselam ji asî wextê ku İsa aleyhisselam ji asîmana peya dibe îro minara spî dibêjin. Minara mizgefta spî dibe tê ji asîmana tê û Mehdî aleyhisselam jî dibe ji asr berî ku bikin bi cemaet li pişt wînakê sef standine ku li mêj û îbadet û taata xwe bikin wextê ku İsa aleyhisselam di melek ji asîmana tînin Mehdî aleyhisselam jê dibêje kî were bibe pêşkeşê me li pêşiya me melatiyê bike bibe îmamê me Hezretî Mehdî dibe hûn qewmekî wilo ne Xwedayê Teala îmamê we jî ji nav we derxistiye. Yani ew jî tabî Hezretî Mehdî dibe li mêja xwe dikin û tedî Kurd jî Konstantîn fetih kirine berê xwe didine dabik. Û Misliman û ummeta Îslamê jî bi Îsa aleyhîsselam û Mehdî aleyhîsselam li berê xwe dine Dabik, Decal û ji Îsfahan ji aliyê Îranê bajarê Îsfahanê Resûlullah sallallahu aleyh weselem bi 130,000 Yahûdî cihû dê bi wê bigihîne Decal û bêguman wê rojê min ne ser wextê ku min araştirme di Googleê de kir ka bê çiqas cihû li Îsfahan hene min nert 35,000, 135,000 cihû li Îsfahan dêga sax in û li wirê ticaretê dikin û li wirê rûdinên muqîm in, xanî û mal û mulk û dewlementiyan heye. Milletvekiliyan bîle parlamento de parlamentoya Îranê de hene. Wellahî min got sedeqna ya Resûlullah te çi mizgîn daye, te çi xeber daye, te çi ji me re gotiye tev rast derketiye. Tiştekî xelet di gotinê te de nîne. Îro li Îsfahanê 135,000 cihû hene. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di Melhemeyê Kubra de wextê ku piştî Melhemeyê Kubra Decal derket dibêje Îsfahan 130,000 cihû li pey çi bikin wê pê re bibine leşkerî wînakê pê re bimeşin. Û paşiya paşî ew ê werin Amikê li Dabikê û li Amîk Ovasî de wê helak bibin yanî deşta Amîkê de wê helak bin. Xwedayê Teala qirkirina wan a kê rake wê helak bin. Heta rîwayeteke dibe 70,000 alimê vê ummetê serê wan bi şaşikê, şaşikê spî û reş di serê wan de dibê bi Decal re bimeşin, wê li pey bin, wê têkevine bin emriya înakê îtaeta wî bikin. Dibe hinek alim ji wan re bê ya ma hûn nizanin Resûlullah aleyhîsselatu wesselam xeber û mizgîna vî daye, gotiye jê dûr bisekinin, ev fitne ye vesaire. Wana jî bêjin erê rast e wela em dizanin Decal e lê ji bo nanê zarokê xwe min li ba wê disekinin. Resûlullah sallallahu aleyh wesellem bi ew jî pê re helaq bibin. Îca Resûlê Xwedayê Teala dibê hûn ê bi wan re şerekî pir mezin bikin, Melhemeyê Kubra. Piştî wê wê cihû mexlûb bibin, ew ê wê herbê hûn da bikin. Îca bêguman bi sebebê wê nakê ew ê xwe veşêrin. Hinek wê têkevine bin dara, hinek têkevine bin kevira, her kê xwe têxine çavê ev cihû ne pîrek û zarok in a vana ê ku çekê wan distê wan e de ne û Mislimana dixin, Mislimana qetil dikin, behsa wa cihûya dikin, em behsa zarok û pîreka nakin. Veya însanê pîr, veya însanê alim û ku di ew kê dêrê fila cihûya de ji wan wana nakin. Îslam ji xwe zatên dibêje emana wan hê distê xwe nedana kê, vane ku bi çeka li ummetê re şer dikin û herbê dikin ji wan nakê dibe wê xwe yek têke pişt kevirekî, tehtekî, latekî, hîmekî dibe wê ew teht û lat û hîm were ziman bê ey Misliman û ey mumîn û ey oldar û bawerkarê dîn were li pey min fitnak heye, li pey min fitnake şedîd û necis heye were bikuje. Were cihûyek heye bikuje. Bi ew qawê zulm û tehdê bidine dunyayê. Wellahî îro me li Xezzê wextê ku em difikirin, dimêzin û şehade dikin, wextê ku em di YouTubeê de û di televizyonê de û di tiştê teknolojîk de em seyr û temaşa wan dikin, em dibînin bê çi wehşî ne, çi merhemet û însantî bi wan re nîne. Hîç ne pîr, ne zarok, ne jin, ne kur, ne mal, ne heywan, ne tebaret, hîç merhemeta wan tune teva qetil dikin û bombayê agirî û bombayê kîmyasalî, bombayê bi her şeklî da jinanekê te dît bi bombayê bixara, mîsket wan bîle davêjin û wan însana qetil dikin, pîrekê wan, zarokê wan, wa sebiyê biçûk temama di nav birîna de û laşê wan şewitî tar û mar dikin, wan dikujin, qetil dikin. Dibe Melhemeyê Kubra wextê ku bi 20 qatî wê, 100 qatî wê, 1000 qatî wê zêdetir li Kurda, li Ereba, Farisa, li qewmê dî bikin. Ji bêguman ji xwe zatên cihû dixwazin ku erdê li mewûd, yanî ew erdê ku Xwedayê Teala di Tewratê de we'd daye wan kê, ji bona ku wî çê bikin gereke dibêjin gereke erdê Mezopotamya û Kurdistan û Tirkiye û Îran û Sûriye û Iraq û Urdun û Siûdî Amerîka û Misir gereke di wir de însan qirkirin bibin û qetlîam û cînayet ne pir mezin bibin, însan tê de nemîn, ê ku mabin ji te bine muhacir birevin û li we erdê vala de ku karibin dewleta xwe çêkin. Ji bo lo herba cîhanê siya ji bo wê derxin. Binê herba cîhanê pêşî ji bo çi derxistin ey temaşewanê ezîz? Ji bona ku Osmanlî bikine piçk û parî nav hevdî de belav kin. Piştî wê nake herba duwa derxistin ji bona dewleta Îsraîl çêbikin, divê herba sisiya yanî şerê sisiya vê û üçüncü dünya savaşî ji wê derxin bi sebebê ku erdê mevûd Îsraîla mezin erdê ku Hezretî Süleyman aleyhisselam de zamanî de mesela erdê Kurdê Hûriya û Mîtana û ku mesela erdê Belqis Sebe Kraliça mesela Banuya Sebe. Wextê ku Îmam Hezretî Silêman aleyhîsselam anî bi qewmê xwe re bûne misliman, bûne mumîn, ew erdê Kurda jî di nav erdê mewût e. Îro hinek Kurd ez heya xwe dime ser wanekê temaşe dikim ku propaganda Îsraîl dikin. Dibêjin Netanyahu baş e û Netanyahu lê pesnî didin lê ew însan ji vê bêguman xebera wan nîne ku Erdê Kurdistanê 80% wê nake di nav erdê mevût de ye. Yanî li gora Tewratê erdê cihûya ye. Cihû li ser wî erdî heq dixwazin, heq temîn dikin û di îro herba cîhanê siya ji derxin ew ê wî erdî temamî îşgal bikin, wê temamî îstila bikin, wê qirkirina gelê Kurd jî bikin. Hîç bêşek çawa îro Filistîniya dikin wê li me jî bikin. Ji bo gereka heya me ji me hebe em nebine lêstokanekê. Ema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bê erd û asîman were ziman wê her tişt bêjin bê werin ey misliman va fîtneyek li pey min e cihûyek xwe di vir de veçêre were wî bikuje û bêgoman dibêje Resulê Xwedayê Teala dibê dareke tenê dibê xwedî li wan dertê wan veçêre navê jî Gerqat Gerqat dibêje dara Gerqatê Ew mustesnayê wan veçêre, wextê ku cihûyek xwe li pey veçêre navî nabêje. Lê bêguman çiqa tabaret û kevir û teht û lat û dar û zewî hene wê tev were ziman bi ey misliman werê îro fitnak di pişt vir de ye. Ji bo li Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de tê dît dibê evd nemey heşîn. Ew evdê heşîn kî ne? Pêşî Babîl bûn. Babîl qismî Aramî ne qismî Kurd bûn. Bav û kalê Kurda bûn. Vanakê hatin 100 sal sirguna Babîl. Vanakê Qudus îşgal kirin ji wan standin. Li wir ta bêguman ez vê ji we re bêjim ey temaşevanê ezîz. Di zemanê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam de Erebî veya Aramî yanî ew zimanê Samîrî dibêjin ew zimanê Efrîqa Sadece li aliyê Yemen û çola Erebîstan dihat axafandin, dihate mijûlkirin, ema li Orta Doğuyê û Mezopotamya ziman û lehçeyê Kurdî dihatin axafandin. Veya ê Parta, veya ê Sumer wesayre wana dihatine axafandin, dihatine mijûldanin ji bo lo piştî îslamiyetê Erebî giha heta îro Rohayê û Hetayê û giha Iraqê û Sûriyê û Urdunê berî wênake li wan mintiqa erdê me dabû û Kurdî jî dihate axifandin. Gerek em vê ji bîr nekin. Û Hezretî Cabîr bin Abdullah rehmetullahul aleyh dibêje Resûlê Xwedayê Teala wiha gotiye di ummetan de cemaetek li ser heqiyê, li ser tewhîdê heta qiyametê ser piya bisekinên û dibêje dibe heta ku Îsa kurê Meryem ji asîmana were xwarê û dibe Hezretî Mehdî aleyhîsselam îro li bajarê Qudsa pîroz pêşkeşî û rêberî û mezintî û îmamtiya ummetê dike, dibe hinganê wê ji asîmana were, dibe Hezretî Mehdî bêje bê were ji me re were pêşiya me bibe mallê me li mêja me bike, dibe Hezretî Îsa aleyhîsselamê bêje kî na ez qebûl nakim, Xwedayê Teala ev ummet bi îkrameke xwe çi kiriye, dibe dibe we ji hevdî re kiriye emîr û serok. Îro ummeta Îslamê wesfê ew e. Binê heta îro Resûl û Nebî dihatin ema piştî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ev ummet bi rehber û alim û ulema û serok û rêzana û însanê serdar û zanekar bûn bi wanakê ev dîn îhya kiriye û heta îro anî heta ku îxaneta cihûya li ummetê bûye û temamê dewletê Îslamê serê wanakê vanê ku bi şiklê mislimana xwe veçêrin ema gişê wan cihû ne, cihûyê seferan in, cihûyê Erebîstan in, cihûyê bilmem Iraqê ne, tev bûn xwe bi seyîdî û bi alimtî û mislimantî danîne û bûne serokê û vezîrê dewletê Îslamî û ew qewm û xelq û gel temam tehrîf kirine bi eqlê wan, bi dînê wan, bi îmana wan lîstine. Ji bo lo Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem heta roja qiyametê ev ummetê ser tewhîdê mucadela xwe bide û ew ê li Quds û li dorayê nake îro ev gelê Filistînî û ew mezlûmên Filistîn û îro li her der û bajar û der û dor û welatê Kurda û ê Ereba û ê Farisa li temamê jî însanê ser heqiyê û tewhîdê mucadele dikin, dibe heta roja qiyametê ew derbas ew ê dewa bê dewa ew ê bê domîn dewam bibe bi domîn bibe heta ku Îsa aleyhîsselam were temama bike dewletek û cemaetek û îqtîdarekî tenê heta hinganê wê her derê mucadela heq û tewhîdê bibe. Îca Xwedayê Teala me ji wê tewhîdê, ji wê îslamiyetê, ji wê re riya musteqîm qut neke. Ey birayê min ê ezîzî Kurd! Wellahî bav û kalê te ji Hezretî Nûh aleyhisselam heta Îbrahîm aleyhisselam heta Yûnûs heta Eyûb, Elyasa, Zulkuf, Îsmaîl û Îshaq û Zerdeşt pêxember jî em têxine navê tev ser tewhîdê Xwedayê Teala Resûl û Nebî ji me re şandine ku lingê me neşemte, em nebine pûtperest, em nebine hînperest, em ji Xweda pêvtir ji ti mebûda re îbadet nekin ji me re Resûl û Nebî şandine û Xwedayê Teala çar dînê semawî di erda Kurda de jî di nav de ji Resûl û Nebî şandine. Kurmanca di tarîxê de Kurda her daîm ya ya tabî Hezretî Îsa aleyhisselam bûne ya Hezretî Nûh aleyhisselam ya Hezretî Îbrahîm ya Hezretî Îshaq ya Hezretî Îsmaîl ya ew Resûl û Nebiyê dî bûne ema ji heqiyê û tewhîdê zêde zêde qut nebûne. Kengî dînê wan tehrîf bûye Xwedayê Teala bi rehma xwe Resûl û Nebiyekî nû ji wan re şandiye. Ji bo lo gereke îro însanê mulhîdî ku bawer Xwedê û Resûlî nakin, dijmintiya Îslamê dikin û weke te dît bi tirkî dibê etkî ajanî weke ajan û casûs û tecesûsê kufrê ne û dixwazin ku Îslamê tar û mar bikin, Mislimanan bikine dijminê hevdî, dawa esabiyet û batil rê û şopê xeyrî Îslamî ji me re tînin û me pê dixapînin, gerek em pey wan nemeşin, ku em pey wan bimeşin, em ê îxanetê li Îbrahîm aleyhisselam û Hezretî Yûnus û Hezretî Nûh û Hezretî Eyûb û Elyasa û Zukuf em ê bikin, Xwedayê Teala ji jê nerazî ye. Ji bo wilo gerek em bi riya tewhîdê, riya Quran û Sunet bimeşînin. Birên Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem mizgîna gelê Kurd dide ku berî qiyametê ji dîsa ala tewhîdê wê di destê wan de be, ew ê bajarê Konstantîn bi tekbîra bi navê Xweda û bi zikr û tehlîla wê fetih bikin û Îslam û şerîetê dîsa bînin û di zemanê Hezretî Mehdî de jî hem Merhemeyê Kubra de wê leşkerê Îslamî bin, di riya Xwedê de herb û cenga xwe bikin û ew ê roja ku Îsa aleyhisselam ji asîman were bibine leşkerê wînakê di riya Xwedê de herb û cengê bikin, hem welatê xwe hem dînê xwe yê xelas bikin. Mizgîna înakê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem de ji bo leyê temaşevanê ezîz gerek em fikr û eqlê xwe deynin serê û xwe bi riya Quran û Sunnet bigirin û li pey rê û şopa şeytan nemeşin. Xwedayê Teala ji we razî be îlahî salli ve sellim ya Rabbî ala habîbike Muhammed Mustafa ve alî kulli eshabî kulli ecmaîn.